Slav jwara temaşevanên hêja. Belê, ji bo çi Kurd divê zazakî an jî dimilkî an jî kirmanckî fêr bibin. Ha ziman an jî zarava ne tenê cudabûnekî ji ziman tenê tê, bêguman ji cudabûna çandê jî tê. Zimanê Kurdî wekî arişeyek, wekî kêşeyek, problemekî di nava Kurdan de her tim mijara axaftinê ye, mijara gotinê ye. Ev parçebûna ziman an jî qutbûna ziman ne tenê qutbûna li ser ziman e, di heman demê de parçebûnekî giran û mezin e di nava Kurdan de. Ji ber wê yekê Kurd bi rastî jî ne ku tenê hevdû tê nagêjin dwarê ziman de, hindekî jî dwarê çand, derûn û awirê li hember hevdû de jî qutbûnekî mezin jiyan dikin. Ji ber vê yekê dema ku em li ser ziman an jî li ser rewşa Kurda ya ziman bisekinin, ez bi xwe ne ziman nasim, ez mijara min jî ne ew e. Ez naxwazim li ser kûrayî û gramatîk û rêzimanê Kurdî ravestim, ji ber ku nekarî min ez nizanim jî zêde. Lêbelê mijara ku em her roj li ser daxifin tênegiştina Kurda ya hevdû an jî bikaranîna zimanê dagirkeran ev gelekî xalekî giring e ji bo her Kurdekî jî pêwîst e. Ji ber wê yekê min xwest ez qala vê yekê bikim. Zimanê Kurdî parçebûna Kurda gelekî xweş didê diyarkirin û aşkere dike. Ji ber Kurd hevdû tê nagêjin, hevdû fehm nakin, hevdû zimanê hevdû jî nizanin, dema zimanê hevdû fêr dibin jî dîsa jî hez ji hevdû nakin. Ez vê parçebûnên pir mezin nakim, lêbelê dîsa jî xala serekiya Kurda, arîşeya herî meziniya Kurda ev e. Kurd çima dwarê siyasî de nabiniye, Kurd çima dwarê em bêjin leşkerî de nabiniyek, çima artêşekî yekbûya Kurda tune, çima hêzekî yekbûya Kurda tune, sedema vê bêguman ne tenê ziman e, lê parçebûna derûnî, ruhî ya Kurda ye. Kurd hez li hevdû nakin. Kurdên soran hez ji bihedîniya nakin. Kurdê bihedînî hez sorana nakin. Kurdê bakur hez ji başûr nakin. Kurdê rojava henekê xwe bakur dikin. Yê bakur dema ku li karê wan naye henekê xwe bi rojava dikin. Ez qala berxwedanê û şehîda û yekbûn û tevlîbûna hev nakim. Ev e bêguman heye di nav Kurdan de ji bo tevger û hereketa barzaniya ev 100 sal e hemî parçe Kurdistanê piştevaniya xwe rave dikin. Di derketina PKK de hetanîna hemî Kurd yê her çar parça zarokê xwe didin, piştevaniya xwe rave dikin û beşdar dibin. Di heman demê de eger ev roj li Rojhilatê Kurdistanê tevgerek bizavek giştî gelemperî çebibe dîse Kurdê hemî deverê Kurdistanê de dîse beşdar bibin. Lê ev ne nayê wî wateyê ku dwarê çandî de, dwarê kevneşopî de, dwarê derûnî de qutbûnek tune, qutbûnek heye, ev jî sedemek jê ziman ji ber ku Kurd hevdû tê nagêjin. Kurd divê her Kurdek fêrî soranî jî bibe, fêrî zazakî jî bibe, fêrî kurmancî jî bibe. Gelek devok û axaftinên herêmî jî hene di nav Kurdan de, lêbelê ti tişt ne zarava ne devok nabin astan ku Kurd hevdû tê negêjin. Di sala 1970 de bû ez çûma gundekî Rojhilatê Kurdistanê nêzîkî Pîranşarxanê gundekî wira bû. Cara yekem bû ku wî gundî kurmanc didîtin ez bawerim. Em çûn nav gund yekser gundiya bi cavê xerîba temaşeyê me kir. Dîtin em ne Erebin, em ne Farsin jî, em kurmancî daxifin, em ne Tirkin jî. Gelek xerîbiyekî zêde hebû di navbera me de. Gilê me kirin, pastar hatin em girtin. Dema ku hîna berî niha bi nêzîkî em bêjin 15-20 sala Kurdekî bakur biçûane Süleymaniyê li gel yekî Süleymaniyê an jî li gel Kurdekî Süleymaniyê baxî be qise bikirane got kaka bi Kurdî qise bike. Yani ew hinde xerîb bû, ew hinde jê re xerîb dat. Niha hindekî rewş hatiye guhertin bêguman.
gelek Kurdên kurmanc soranî fêr bûne, gelek Kurdên soran kurmancî fêr bûne. Ev gelek tiştek gavekî gelekî baş e. Lê kêm e yani gelekî kêm e ji ber ku zazakî îro di nav Kurda de gelek şûn ve maye. Duwarê belavbûnê de, duwarê bikaranînê de sedema serekî zaza bixwe ne. Ji ber ku Kurdên ku zazakî daxivin, an jî zazakî bikartênin, bêhtirî xwe bi Tirkî daxivin. Bi dervere bi Tirkî daxivin. Nav xwe de çi qas zazakî bikar bênin jî bi dervere bi kurmanca re heta nî ji watê bi Tirkî xeber didin, daxivin. Ev tiştekî ne baş e. Ji ber ku Tirkî belav dikin, Tirkî desthilat dikin. Ev xizmeteke ji bo Tirkî. Ev na sedema serekî ye. Sedema duhem jî wekî min got Kurd parçe ne yani. Kurd di nav xwe de bi ziman, bi derûn, bi çand kevneşopa xwe parçe ne. Ji ber wê jî zazakî bikar nayênin. Kurdekî ku bixwaze ji hemû derfet û çavkanî û kevneşopa Kurda sûdwer bigire, divê fêrî her sê zaravaya bibe. Wekî min got gelek devok û zaraveyên dîtir an jî axaftinên dîtir, devokên dîtir, zimanên dîtir an jî rêzimanên dîtir hene di nav Kurdî de lêbelê ev ê herî serekek û niha piranî têne bikaranîn, zazakî kurmancî soranî, ev hene divê jalî her kesî bi bêne zanîn. Her kesek divê fêr bibe û ne ew hinde zehmet e jî. Ez qala desthilatiya zimanê Tirkî û Erebî û Farsî nakim li ser Kurdî, ev mijarekî dîtir e. Tiştê ez behs dikim, qala wê dikim, ew e kesên ku bi rastî jî ke kurdewarî tev digerin dijîn û xwedwarê çanda Kurdî de Kurd dikin û dixwazin wekî Kurdekî bijîn. Ne wekî Tirkekî, ne wekî Erebekî, ne wekî Farsekî. Ji bo wana ez dibêjim, her sê zarava şert in. Heta nî her sê zarava fêr nebin, nikarin çanda hevdû jî tê bigêjin. Eger mirov soranî nizanbê nikarê mamoste hejar bixwêne, mamoste hêmin bixwêne, nikarê Baba Tahirê Hemedanî bixwêne, nikarê Nalî bixwêne, nikarê ti kesî ji wana bixwêne. Eger kesek bi rastî bi kurmancî nizanibe, heya wî ji çanda kurmancî an jî kevneşopa kurmancî û kesên bi kurmancî daxivin wê tune be. Ne nivîskar, ne wê jevan, ne kesê dîtir, heya wê jê tune be. Tenê bi Erebî mirov nikarê va nirxa fêr bibe û bibîne. Ji ber wê yekê pêwîstî her Kurdekî bi hemî zaravayê Kurdî heye. Ne parçebûnekî pir kûr û mezin e, lê sedema heznekirinê, sedema rikê, hêrsê ya Kurda li hember hev sedemekî serekî zimana hevdû tê nagêjin. Ji ber wê jî ke heya wa ji nirxê hevdû, ji dîroka hevdû tune ye, ji ber hevê kurdewarî tune ye. û qutbûnekî wisa pir zêde yani duwarê bingeh de parçebûne qutbûnekî pir mezin tune ye. Ew kesên ku kurmancî dizanin destbavên zazakî dê bibînin ku koka wê yek e, peyv yekin. Nivîsîn gelek tişt koka wana yek e. Ew kesê ku bi soranî nizanin, dest pê bikin soranî fêr bibin, dê bibînin ku soranî di koka xwe de kurmancî û zazakî ye, wekî hevin. Pir tiştên mezin, pirên mezin navberawa de tune ne. û tîpên Erebî an jî pîtên Erebî ku ji bo Bakuriya an jî ji bo Kurdek kurmanc gelekî zehmet têne xuya kirin, ew hinde ne zehmetin. Kêfa wê jî heye, xweşiya wê jî heye. Ji ber wê na divê her Kurdek fêrî her sê zaravaya bibe da ku hevdû tê bigêjin. Heta nî ev çê nebe Kurd duwarê siyasî de jî, leşkerî de jî nikarin bigêjin hev. Zehmet e bi rastî. û ew henekê xwe bi hevdû kirin jî namêne. Vê demê ew gelekî desthilata. Kurd erê ê ku rewşen ê, rewşenbîr ê, zane ê ku hindekî hişyar an jî derûnê wa Kurdperwer diviya li gelek giraniya xwe didin ser her sê zaravaya jî. Lêbelê piraniya Kurda heta nî zarava tê nagêjin fêr nebin, nikarin hevdû hezm bikin, nikarin hevdû daqûr tênin, nikarin li hember giryarên hevdû jî bi hişmendî nêzik bibin. Zor spas.